Hatine li kerengan bigerin. Tolik tune kereng hene. Ridwan! Ridwan! Ew Ridwan e. Ridwan! Kereng. Bi wî re ye kêr. Ridwan nas bikin. Hunermendekî gelekî naskirî ye. Li balabanekî. Çawa? Tîstok û kereng. Çîk stok? Tîstok, tîstok. Tîstok? Tîstok lê matkira ew, matkira Sîstok. Sîstok? Ha, sîstok û kereng. Kereng pir xweş in. Di vê demê de kereng derdikevin. Werin van deran ev cihekî li derveyî, gundekî li derveyî Hewlêrê ye. Gundekî gelekî xweş e. Li vê derê xelk tê li vir li kerengan digere, li pîvokan digere. Tolik, tolik heye Ridwan? Tolik. Tolik. Tolik, tolik salber ew ye. Li ser taximan em dibêjin. Li ser taximan. Tolik li vir tune, li vê derê kereng hene. Êce ew hanê divê. Xweş e tama wê. Hem bi vî rengî jî dikarin bi xavî bixwin yan jî bi kelandîne. Dikelînin piştre di nava Hinek hêka dikevin. Hêkan û zeytê ji xwe bi zeytê çêdikin û û pîvazan dixine nav û tiştekî pir xweş derdikeve. Li cem e li Kobanê vê di vê demê de pir dixwin. Pir xweş e rastî. Dema kerengan e. Stirî wê hene, stirî jê dikin, binêrin. Kak Naîm were em jor de herin hinekî beref bikin. Peki arî were. Kerenge çê dikin. Bi rastî gelek xweş e. Hestiya dijî xweş e ha ew tîstok pir xweş e tîstok bes kêm in li vir. Tîstok li vir kêm in. Ha rekord e. Ev Ridwan e, Naîm e. Her du jî du hunermendên hêja ne. Kereng Naîm. Naîm ji Efrînê, Ridwan jî ji Kobanê ye. Me hinek xwarin va Ev çi bû? Va tîstok e. Tîstok. Ya min nedîtiye. Erê lê cema te jî bes va hinek mezin bî. Va jî kereng in. Ha, ev kereng. Kereng. Jî papo. Papo? Çi? Papo. La Efrînî jî dibêjin papo. Ev jê re dibêjin kireng. Ev jî xelkê Çelê ye, Deniz e. Kiring li vê derê li başûr jê dibêjin kenger. Kenger. Em dibêjin kireng. Hmm. Ev kireng. Ne kenger. Pir xweş. Kengir dibêjin. Kengir. ha. Kengir, ha. Em dibêjin kengir. Em kim xwe kereng e. Kereng. Û va jî Em em kereng dibêjin va em dibêjin nankî kimî. Hûn çi dibêjin? Nankî Nankî kimî yan jî nankî çûçikê. Eger hebe mana. Eger ev li cihekê hebe ihtimala ku kimî hûn Kimî dibêjin hebe. dombala. Ha dombalan. Dobelan. Ha, Eger dombala. dombalan lê hebe. Kimî. Îro em derketine derveyî Hewlêrê hatine cem Arî. Ez îro li gel hunermendan im ha. Arî sazbendekî gelekî jê hatiye. Naîm xweş li gîtarê dide. Ev camêra jî çi aletê nefesê hene lê dide. Yanî yek alet ji ber wî xelas nabe. Ridwan. Borî ji ber min direvin. Ji zirnê de bigire heta ji zirnê biçûk îcar çi heye li hemûyan dide. Îro em hatine vê derê, vê derê bi rastî pir xweş e. Bi xêr hatin. Sax bî. Ser sera, ser çavan keyfxweş bû. Derveyî Hewlêrê nêzîkî 15-20 kîlometran ji Hewlêrê. Hûn çi dibêjin min keviyarî?